Berê gelî xişk û bira demê cehnemê de têne qelandin û şarandin. Birsît bin cehnemê de. Xwarina cehnemê gelî bira çi ye? Rebbil Alemîn Celle Celaluhu dibêjit, Leyse lehum ta'amun illa min darî'. Xwarina wan darî' e, darî' histiriyê cehnemê ne xiriş asinî ne. Demê dixwin, di gewiya wan de dirawestin. Ne çite xarê û ne derdikevin. Xolî pê wer tên. Ve ta'amen zâ gusseh ve ezâben elîmâ, ezabeke dijwar e. Demê di geya wî de tête asêkirin ev histiriyê asinî. Tê gazî ken avê bû mehwar e. Avê Ve în yesteğîthû yuğâthû bimâin kelmuhl yeşwîl wucûh bi'seş-şerâb ve sâ'et murtefeqâ. Wextî avê bû tînin. Hind aveka kelandiye, wekî zeytekê ya qelandiye. Demê tîne bi ser ser çavê wî ku dê vexwit, Pêxember eleyhisselat wesselamê dibêjit, Feyeqe'u ferwete ra'sihî, goştê serê wî bi ser û çavê wî xirt hene xwarê. Ya Rebî tu beşê agirê cehenemê qurtar bikey. Ya Rebî tu leşê me agirê cehenemê nesozî ya Reb. Em dua ji te dikîn. Pêxember aleyhissalat wesselam anku Rabbil Alemîn Celle Celaluhu dibêje Ve yusqa min ma'in sadîd yetecerra'uhu ve la yekadu yuzîguh Kêm û edava xelkê cehnemê wekî rêbarî cehnemê de tên. Dê bo te vêk vêk vî mucrimî di kêm û edava cehnemê bo înin. Û dê bene ber devî û dê bijnê vexwe. Te divêt nevêt dê vexwî. Wel'eyazû bîllah ezabeke, îhaneteke, mezelleke. Wellahî ji vê mezelle û vê xiyanê û vê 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 zeliyetê mastir nîne cehenemê de gelê xişk û bira. Ma ji vê ezabê mastir heye? Ma ji vê şermizariyetê mastir heye? Ma ji vê serçemandinê te mastir heye? Hindî tu xwe masin key dinyayê di cehnemê de serçemandî bî. Belê gelê xişk û bira. Demê tênî dibin. Dê gazî ken avê heware. Dê xelkê biheştê bînin. Hemî qesret xwe ve dê dar û barit biheştê bînin. Xweşiya biheştê dê bînit. Rîbarit biheştê rîbareke ji areqê, areqa musaffa ya safî ye. Rîbarekî dî şîrî ye, şîreke taze, bêhna wê nayête gorîn. Rîbarekî dî dê bînin ji hikvînê ye, rîbareke safî wî şirîn. Rîbarekî dî dê bînin ji aveka zelal e. Dibêjin efîdûne minel ma ew ma ew mimma rezaqekumullah. Avê bi dere me gelê xelkê biheştê. Biçe gavê ev fistîle de biçine xarê di gewya me de. Mal me xirab bû di vê ezabê de. Dibêjin innallahe harramehuma alel kafirîn. Rebbil alemînî xweşiya biheştê li kafira ya heram kirî û gunehkar e û zindîq e. Rebbil alemînî xweşiya biheştê û çipkeka ava biheştê ya li kafira heram kirî. Belê gelê xişk û bira fîqî cehnemîya çi ye? Fîqî wan çi ye? Tiriyê biheştê ye, sêv û hinar û xuxit biheştê ne, ne'metit biheştê ne, nexêr, nexêr. Fîqî wan êk dar e, şecerete zeqqûm. Wek gul navê zeqqûmî bîye. Rebbil Alemîn Celle Celaluhu dibêjit, Înne şecerete zeqqûmî ta'amul ethîm. Dara zeqqûmê xarna gunehkara dê bi cehnemê de. Înneha şeceretun esluha texrucu fî eslil cehîm tel'uha ke'ennehu ru'ûsuş şeyatîn. Dareke gelî bisirmana di binê cehnemê de şîn dibit. Tayê tu derdkevin. Rebbil Alemîn Celle Celaluhu dibêjit. Berhemê wê wekî serit şeytanan e wel'eyâzu bîllah. Fêqiyê wê wekî serit şeytanan e. Eker fêqiyê wê wekî serê şeytana bit. Tu bi seara tamayê neke.